Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. ماشەوان û guhdarên me yên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya me ya bi navê bi Dr. Ebdilcebar Boran re sobetên Remezanî. Di rojekê din a Remezanî de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja. Birêz Dr. Ebdulcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê bin bextewariyeke mezin a bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Me xweş dît Xwedê ji we razî be. û em dest bi mijara xwe ya îroyîn dikin înşallah Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî bêdawî razî be, xocê me yê muxterem. Xocê me yê muxterem, em îro dixwazin ku li ser mijara em Qur'anê dixwînin lê çima em nageherin bisekinin. Ger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Xocê me yê hêja tê gotin ku Qur'an ji bo dilan şîfa ye. Di meha Remezanê de xetin jî xelas dibin. Lewra çima ew ayet ji bo rastkirina xeletiyeke di jiyana me de jî têrê nakin? Di rastî tam wekî ku we anî ziman di tetbîkata dînî îsmama keneşopî ya îro de Quran tê xwendin. Dîn li şûma ku mirov nêzîkî wî armanca ku Xwedî Teala dixwaze, bi Qur'anê bigihîne. Vegihî ji berevajî wê şê dûr dikevin. Rabîne di Sûreya Yûnus ayeta pêncî û heftan de wiha ferman dike: Ey mirovo, ji Rebî we şîret û ji bo nexweşiyên di sîngê we de di dilê we de şîfa hat. Wê demê bê her tiştî armanca ku Xwedê dixwaze bişîyêt bûna Qur'ana Kerîm ji me re waz bike çi ye? Werin em li wê binerin. Xwedî Teala di Sûreya Muzammil ayeta navdan de ferman dike: Rûne şîretên ku Resûlê min dane we. Êrî kî bixwaze ji bo xwe rêyekê digire ku berî mirinê wê xwe bigîne Rebî Xwed. Lewra ji bo ku Qur'ana Kerîm ji dilê mîhora bibe şîfa, gerek ew kes tepazzoyekî ber bi Rebî xwe de bide. Yanî gerek ew ji dil bixwaze bigîje Xwedî. Di Sûreya de ayeta bîst û nehanda Xwedê Teala carek hatin hetê tifşînetin bê rastiyê. Bêguman ev şîreteke êrî kî dixwaze ber bi rêbê xwe de rêyekê digire. Wî çaxî yên ku rêyekî ber bi hatê ve dikirin, ew in ku ji dil dixwazin bigihîjin Xwedî. Pêfemberê me silav ya Xwedê lê bin bi vî hedîsê ronahiyekî davêje ser hatinabe de wî: Qur'an bi tîlawetê nayê hespanin ku hat xwendin ve hîdayetê tê xwendin. Erê bi rastiyê xwendina bi tîlawet tenê xwendineke serberdayî ye. Lê xwendina Qur'ana Kerîma bi tecwîd bê ku mirov li maniya wê binerî ne xwendina bi hîdayetî ye. Gihîştina maniya Qur'anê ew xwendina bi hîdayetî ye. Yên bi hîdayetê dixwînin tenê ew in ku li ser hîdayetî ne. Yani tu kesê ku naxwaze bigîje Xwedî nikare li ser hîdayetê be. Her tişt rûxistinekî dest pê dike. Qur'ana Kerîm ji bo yên ku bûne amanû yanî ji bo yên ku dixwazin bigihîjin Xwedî hîdayet û şîfa ye. Di Sûreya Fussilet ayeta çil û çaran de Xwedî Teala wî rastî wiha ferman dike: Heke me ew pirtûk dikira Qur'anek bi zimanekî ferîd, wî bi kotana ma nelazim bû ayetên wê bi zelalî bihata îzakirin. Ma ji bo erebandin mayekê ferîbe, bêje ew ji bo yên bûne amanû hîdayet û şîfa ye. Yê ku bûne amanû tîne. Amenû ew in ku dixwazin digihîjin Xwedî, yên ku rêyekî pevrapiya xwe ve dikirine.
De Surya Hud ayeta 20 buna yên ku li gemiya Nuh pêxember siwar bûne. Nuh pêxember dibêje di vê gemiyê de aman wan ez şemxwe nakawirînim. Bîbû maw ew ê bigîjin de bêxwe. Çima îbet ku wan wê berbifadî vegirtinê. Yên li gemiyê siwar bûne îsam gemiya Nuhê yê li gemiyê siwar bibin xilas dibin. Yên li gemiyê siwar bûne xwastine bigihîjin. Ji bo yên ku xwastine bigihîjin Kur'ana Kerim hidayet û şîfa ye. En pîsalê gen ser wê ayetê. Kaba em werin tiselet çil çarat ji bo wan hidayet û şîfa ye. Lê ji bo yên ku naxwazin digihîjin wedê ew Kur'ana Kerim ji bo wan kuratiye. Me şîfa û ne ji hidayetê. Vê çatê di tetbiqata lînyalke me şopa îro de gel mirov nexwast dibin bigihîjin Xwedê. Wê demê ew çiqas Kur'ana bixwînin jî û vînokarin. Xwedê ji we razî be. Ji ber wî Mehmet Akif Ersoyê Kur'an ne ji bo Kurdistana bîrxwendin hatiye daxistin. Ne ji bo nêvîna fêla hatiye daxistin. Kur'an ji bo ziyanê hatiye şandin. Di dilê Kur'ana telin de di Sûreya Yasîn ayetên şêstûmê û hevdêyan de. Ev Kur'an ji bo yan zindê heşyariyek ye. Hidayet û şîfa ye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî bêdawî razî be xwecêmeyê muhterem. Gelo her mirovê ku Qur'ana Kerim dixwîne kare bigîje maneya wê ya rast. Di serpirsa gelo her mirovê ku Kur'ana Kerim dixwîne kare bigîje maneya wê ya rast na. Ji ber ku di noktaya destekê de kava em bakur ana Kerim bo gena mirovan dikişînin. Herkes xwedî nozdeh taybetmendiyên negatif e. Yek ji wan nozdeh taybetmendiyên negatif jî nedaniye. Yani herkes di dîzaynekê de ye ku ayepan nizane. Bilîle nezane. Resulê Xwedê te herî safa da derman bike. Rêya xelasiya ji nezaniye piştîna ji elê zikrê ye. Wê demê elê zikrê kî ye? Elê zikrê di Sûreya Enbiya ayeta heftan de. Medberî te ji fênî reçalên ku me ji wan re wehî kiriye te kes wezî pêdar nekiriye. Gêr hûn nizanoban ji elê zikrê bipirsin. Îjar li aliyekî yên dehlemin û nizanin hene. Li aliyê din jî yên dehlemînin û zanin hene. Yên zanin ew in ku hev kona û çar peslîmiyetên Xwedê teyala bijîn. Yên nizanin jî ew in ku Kur'ana Kerim ji wan delemin. Wekî ku Setanê nebiyan pîxemberê me ferman kiriye. Ez du emanetan ji we re dihîlim. Egê hûn li wan muqate bin, hûn di dalaletî de namînin. Din çûka Xwedî û Elîbeyt. Yani her kesê ku dixwaze kitêba Xwedî bêhnime divê ji Elîbeyt birpirse. Ji ber vê yekê Resulê Xwedî. Ez lajarê înmê me elî deriyê wî ye. Îşar elê zikey başarî înmê ye. Lê deriyê ku dere wî başarî xwestinekê. Ji dil xwestina dîhîştina Xwedê her kesê ku bixwaze berlime dibe Xwediyê bêxwestinê. Her kesê ku bibe Xwediyê bêxwestinê. Bîbûma Xwedê Teala wî teyîne mir ştê ku Xwedê ji bo wî tayîn kiriye. Eger hûn li gorî wateya peyvana awahî bimeşin, her tesî ku erebî zanê kalîmaniya li ser lûyê peyvên Kur'ana Kerim daxil. Lê ji bo ketina rûvê Kur'ana Kerim wê guman ew cehî bi alimekî Xwedî me tê. Ku bûye mazarê wehiyê Xwedê Teala û ayetên têşabî ji Xwedî eleniye. Zana zimanekî tu carî têra pênkirina rûhê wî zimanî nake. Laxuz jî heke mamasteyek hebe kare bê elemin lê heya ku fermanên Xwedê bi dest dîyîn ku wan pelmanan teblîf bikin negêjeme. Em nikarin ku mana wana rast fêm bikin. Ji ber wê niha di her qewmî de mesulek heye ku bi zimanê wan behsa rastiyên Xwedê dike. Di Sûreya İbrahîm ayeta çaran de. Me ew bi lîsanê pawmê wî şandiye û Resulê Xwedê dibêje ye herî bi xêrxwazê we ew ku Kur'ana Kerim te elime û telemîne. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî bêdawî razî be xwecêmeyê muhterem. Ji bo em bi exlaqê Qur'anê bixemilin gerek em çi bikin? Resulê Xwedê silavê Xwedê lê bin efendiyê me we hat bêje. Exlaqê Kur'anê exlaqê Xwedê ye.
Eşlat-ı ifade ilim o hürme. En ber elemandan eti bir dest fıstım hem jî bi sebetî kazanç kirin. Wê çahî gava em jî ve destê bikin û di meselê binerin. Bêg wan gerek ew kes bi xwesta gihîştina Xwedê ilmî bîyeleme, Kur'an-ı Kerim bîyeleme. Eşlatê pîfemberî me, silavê Xwedê lê bin eşlatê Kur'an-ı Kerim bû. Di derêjeya amrê Xwedê hemû sêhabe jî bi fermankirina Kur'an-ı Kerim mezin kir. Tesewwuka kul em bi endambûna wê şevilin din. Navê jiyana pêxemberî me savê Xwedê lê bin û sêhabiyan e. Xuda eflaqê Kur'anê femiliyê û bi Kur'anê tê jî. Ew afafê Kur'anê ku di wê sedemê de hat şîn wê carekî din di cîhanê sedest bibe. Eke hûn dixwazin bibin însan gerek hûn tesewwufê bijin. Ger hûn dixwazin bextewar bin, tesewwuf, ger hûn dixwazin nêzîkî Xwedê bin, tesewwuf. Tesewwuf, ger hûn dixwazin mirovên din bextewar bikin, îsa tesewwuf. Em karin birayetî bibêjin bextewarî weke ve tesewwuf. Ger Kur'an-ı Kerim dawetname ve çi tê û garantiya bextewariyê be, wê çavê Kur'an-ı Kerim weke ve tesewwuf. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê me yê muhterem. Me li ser mijara xwe pişt jî gelê xwe kirin. Heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê bi we û temaşevanên me re parve bikin. Kur'an-ı Kerim pirtûkekî ku mirovan bangî hîdayetê dike û li gorî Kur'an-ı Kerim gava yekema hîdayetê xwestina gihîştina Xwedê ye. Gava tê gotin xwestina gihîştina Xwedê hûn çi fêm dikin? Yani ji her alî ve bi rastî ji her aliyê jiyana me re gihîştin, karê madî ve karê manevî be. Ji xwe ji ber ku her vê dere cem Xwedê. Baweriya bi Xwedê, ewlehiya bi Xwedê, bawerkirina ku her tişt ji Xwedê tê. Helbet em ê bixwînin lê fêmkirina peyama ku Kur'an dide. Fêmkirin û bi ciyanîna. Em tir Kur'anê dixwînin, bi piranî dixwînin lê tişta ku dibêje em fêm nakin. Temam li gorî we çi yê me digîje Xwedê? Gava bi dilsozî dua bêkirin, teqez bersîva duaya me dide. Ji xwe ew bi xwe jî dibêje. Ger duaya we tunebûya, nê çima qîmet bida we? Li gora min tişta herî baş. Berî her tiştî niyeta me ya paqij digîje. Duayên me digihîjim Xwedê. Li gorî we berî mirinê, gava mirov sax be, ruh digîje Xwedê. Gava sağ be navî jê piştî mirinê digîje. Helbet ji xwe ruh di estê xwe de ruhê me ruhê Xwedê ye. Gava ruh derkeve beden tu maneyê îfade nake. Gava beden tune be rû jî tu maneyê îfade nake. Ew her tim bi Xwedê re ye. Hemû dostên Xwedê gava sax bûn ruhên xwe gihandine Xwedê. û bûne ji dostên Xwedê bûne ewliyayên gihîştî. Werin em bi hev re vê duayê ji Xwedê bixwazin. En bixwazim ey Xwedayê mezin, ê ji te pir hez bikim. Ez jî dixwazim gava saxim rêya xwe bigînim te. Min jî têxe nav dostên xwe, nav ewliyayên xwe yên gihîştî. Ez ji te pir hez dikim Xwedayê min amîn. We çawa hîs kir? Pir xweş e, yanî heşteke bêhempa ye. Xocê me yê muhterem, di hevpeyvîna me de mêvanekî me got. Gava ruh derkeve beden tu maneyê îfade nake. Gelo yê ku jiyanê dide mirov ruh e. Elbet ne rû e, yê ku jiyanê dide mirov. Çi bes bêkin bersila wê di Kur'an-ı Kerim berî. Niha bersila pirsa gero rû e, yê ku jiyanê dide mirov. Gava em li sûya hîçek ayeta 23 dinênin. Em dibînin ku et melekora Kur'anî. Xalî Teala ferman dike ku em tenê em hayatê didin û em dikujin. Îjar di tu ayetê de nabêje û hayatî dide we. Berevajî wê Xwedê Teala dibêje yê ku hayatê dide we min. Mirov didgirina rûyê Xwedayê Teala ya lorindû wan de wekî hayatana wî wesit dikin. Rûya Xwedê wekî nobedaretî ku hatiye dayîn mirov difikire. Lê bi rastiyê û hey Xwedê newedadike ku ji mirova hatiye dayîn. Tu têkiniya derketina rû bi saf û an nesafbûna mirova tunê. Xwedî hêya yan dide. Der rû hayatê bila mirov nehane mimkûn bû ku tu oliya saf bimane. Nêvra rû bi sê awaya şîlaş derdikevî. Binirînê temam wekî ku di sûriya secde ayeta yaldan da hatiye zikir kirin. Ya duyem ya ku gunehet dikin nefs û bedena fizîkî ye. Gava bedena fizîkî û nefs gune bikin rû şîlaş derdikeve. Li ser serîman diber şahid rû bi xasî gunehî ku nesê kiriye, ez avê dide nesî.
Denab gel de jêre tu bêjin ezabî wî şeytanî. Wî demî ka roh silas derdikeve mirovtimine hez carî derdikeve. Vayê sureya Erdab ayeta heptê û siyab. Mêrên münafik û jinên munafik nêrên muşrik û jinên muşrik Xwedê ji ber bûnenên kopirine ezabê dide wan. Ya sêyîm derketina rû şilaş. Kawa mirov bi 12 îsanan li ber muşit tobe bike. Vê çavê ji ber tewebûna tobeya wî rû şilaş derdikeve û digîje sîratê müstekîmê. Lê di pir carî de ji feynî mirinê di hevdûyan de rû namire. Ya rasttir rû hîzîlaş derdikeve lê mirov mamile. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecê me yê muxterem, li ser mijara me de hevpeyirîneke me ya zikakêya din jî heye. Heke hûn munasîb bibînin, em vê vîdyoyê jî temaşe bikin. Kur'ana Kerim ne tenê ji bo em bixwînîn, ji bo em bijîn hatiye daxistin. Jiyîna Kur'anê jî teqez bi tabîbûna murşîdekî ku Kur'anê dijî pêk tê. Tabîbûna murşîd ji bo we çi ifade dike? Bêyî ku em aqilê xwe bi kirê bidin wî, em milmê xwe pêş bixin û gava wext hat bigînin astekî, yanî ji sed ta bibûn, yanê ez li dijî vê yekî me ku mirov ji sed tabî bibe. Ew murşîd Resûlê Xwedê ye. Ji xeynî wî ez tu murşîdî qebûl nakim. Hikûm tenê yê Xwedê ye. Hûn nikarin tu kesî bixin navbera xwe û Xwedê. Navbenkar tune ye. Xwedê ji demara kirka me nêzîktir e. Bibêje Xwedê bila alîkariya min bike. Ev şîrk e, ev şîrk e, ev ne rast e. Rasterast Xwedê. Erê, gelo divê demê de dostên Xwedê murşîdên ku pêxemberê me temsîl dikin hene. Yani helbet hene. hene Bêguman wezîfeya aliman e. Alim li cem Xwedê hebûnên pir biqedirin. Wekî stêrkên asîmanin dibêje Hezretî Pêxember ji bo aliman. Em alimên ku tabiyê Qur'anê dibin yên ku teqlîda Resûlê Xwedê dikin di jiyana xwe de bicîvtînin. Yên tabiyê sûneta wî ne, helbet em wan dişopînin, hurmetê nîşan didin û jê fêde distînin. Murşîdê min Resûlê Xwedê ye. Ji xeynî wî ez hurmeta min ji bo aliman heye lê ez murşîd qebûl nakim yanî. Ezim yê ku xwe digîne Xwedê, ez ji xeynî xwe tu kesî nakim navbênkar. Xwecê me yê muxterem, mêvanekî me li ser murşîd got, hikûm tenê yê Xwedê ye. Hûn nikarin kesî bixin navbera xwe û Xwedê. Got navê bê şîrk e. Gelo, li gorî Qur'ana Kerim kes nikare bikeve navbera ebd û Xwedê. Ma tabîbûna murşîd şîrk e. Mastereman Kur'ana Kerim lê kolîn nekirine. Dibêje ku murşidê min Resûlê Xwedê ye. Eke ez birayê me bi rastî pêxemberê me wekî murşîd qebûl dike. Pêxemberê man silavî Xwedê lê wan bixwe dibêje tabiyê murşidê xwe bidin. Ayê hev terîst. Piştî min nebînayê nûwet ve me nebitawî bûye. Lê piştî min xelîfe û îmam wê werin. Nihan kawa ev birayê me dibêje Pêxember efendiyê me murşîdê min e. Bawa Pêxember efendiyê me jî dibêje piştî min xelîfe û îmam wê were. Gerek ev şexsê ku Resulullah wekî murşîd qebûl dike, hewcî ye erbinin mêja halçetê li îmamê ne mêja ku zûriyê bigere. Wekî den Resulê Xwedê di hedîsekê den da wî yên ku rûbedin wa wê bînin wan bigirin û wan dibînin. Kî îmamê zemanê nas neke, di ser cehaletê dimire. Dibêje murşidê min Resulê Xwedê ye. Resulê Xwedê dibêje tabî îmamên ne mêja huzûrê bibin. Dibêje lê îmamên ne mêja huzûrê bigirin. Kî negerî nebîne bi standardên cehaletê dimire. Qet ne hema wî ye, lê vê yekî dibêje. Dibêje ez ji feynî wî kesî nas nakim. Bêguman madem Pêxember efendiyên me kî murşîd hebûn te tevgeyekî taetî wî bike. Mehle sulşandine da ku nû îtaatî wan bikin. Din Îsa 64 û gelek ayetên din de wî çavê heke bawerî bi Resûlê xwe tîne îtaat dike. Wê demê gerek ek şexs bi taata li Resûlê Xwedê bi nimêja halçetên de îmamên nimêja huzûrî bigere. Yê ro didawî ew e. Ma tabîbûna murşîd şîrk e. Gotina kes nake de navbera ebd û Xwedê li gorî Qur'ana Kerim bê. Biha Xwedî di Sûreya Enbiya ayeta heftê û sîyan de. Lambera xwe û hemû mirovên din de hemû pêxember wekî îmam payî kirine. Wî tayîn kiriye. Ne besê. Di serdema petêtî de di serdemên ku nebîtine ne. Li gorî sevda 24 an
یک جوالی رسولان وکی وکی امام تورید تاین دکه. اف آیت قرآنی نه. نهاب تجه بپسی هر شخصوی ببیجه مرشدی من قرآنی قرازی بید بیجه. اصولی قادی جوید بیجه لیتنی بزمار. تبیزه تابیبونا مرشد سیر که ورن انبنرن که قرآن تبی مجاردت چه بیجه. تسولی اعالی ایمان آیتا 31 ده. تسولی اعالی ایمان آیتا 36 ده. تسولی مریم آیتا 43 ده. تسولی تا یاسن آیتا 21 ده. تسولی مومن آیتا 38 ده. و دگرک آیتین دنده ولید بیجه که تابیبونا لمرشد برسته. آیت پر زلالن. مومن 38 ده. تابی من ده بتاکو استبکینم ویاد شاده. زفینی دریان ریا ایرسادی او ریا کودگی نفدی. لکسی کود بیجه از تابی مرشد نابم تابی ریا گایی ریا شیطان ده. یاسین 21 تابی وان ببن این کوشوین ماشناک وزن و دیشتنه هدایتی. فارزه امر ده که مریم 43 حضرت ابراهیم دو بیشه بابی من علم کو ilterane hati jmerahati و هر تابی من ببیتا کو از بگینم سیرات سویه و دمی فضل تعالی نگور وان آیتان تنابر افا و مروین بند مرشد تعیین کریه. ایلی لوما گوتنا تو کس ماقفه نابر ابتو و دی خرابای تبیلا دکی و دی وفت تعیین دکی خدی جوا رازی بی. خودی شوش رازی به خجمه محترم. استفاده به ویدیویی یا تماشاوانه که مهی کود گهاندیه ما. هکه هون مناسب ببینن ورن ام به هوا تماشا بکن پاشه ام برسوا و جوا بخوازن. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. خو جماعی محترم ام جواج دل پروپر حز دکن. خو جماعی محترم پرسامن ادا گابا ام قرآن دخوینن ما راست کو قرات نل گوری تشویده آن نل گوری در خستنا هر خناج مخجام بن قبول نابن ما هون کار نیزا بکن. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. خو جماعی محترم تماشاوانه مد بیجه. بابا ام قرآن کرم دخوینن ما راست کو قرات نل گوری تشویده آن نل گوری در خستنا هر فن آج محرج جان بن قبول نابن. نعلا گوری قرآن کرم تشتکی ویاتنی. هلبت تو کس وکی عربکی نکاره قرآن کرمش عربی و بوینه. لی شفات تشت ترجمتی فاستن فندن عربی یا قرآن کرمه. ما آیت سوره عنکبوت آیتین 48 ده بنر خودی تعالی چه بمانده که دبیجه کو تپری بی تو پر توک نخوانده بو و تو وی به تستی خون نانویسی. یعنی خواندن و نویساندن رسول الله تنیه. لی رسول الله اطلاع فدی لی من پو خواندن و نویساندن آوی تنه بو بی تو تیک پالان پرام خواند جه کو خواند جه سینگ آخواه. نا او قرآن کرم آیتن کو دسینگین ین کو این جوان آخاتی داین ده آتنه بیان کرنه. تینه این کو این جوان آخاتی داین ین داوت افادی قبول دکن. ده هرت آیتان ده بحثین این شبان آخاتی داین دکه. وی دمی بری هر تشتی شبوک بجی بنا معنی آیتین قرآن ددلی مده بخواستنا گیشتنا خودی ممکنه. ین کو دخوازن بگیجن خودی ین این جوان آخاتی داینه باید هرچ پنجی او چار جبو ین این جوان آخاتی داین زانبن کد تشتین وی گوتنه حتی که جره بیوانه تدید بالر بکن و جبو تلی وان خودی ایداک دکی. بگومان خودی ین کو بونه اما نتاکاس هدایتی سیراتی مستقیمه دیگه. ایجارین اینم جوان آتی داین ین جعالی خودی و حاتنه گهاندن سیراتی مستقیمه. او آیتین قرآن کرم تسوره انجا بود آیتا چرو نهانده. او آیتین دسینگین این جوان آتی داین ده حاتنه بیان فرنن. لجفینی ظالمان او آیتین ما بزانتی کاماتن. جبر وی که مثلا تجویدا قرآن و هر وکی دین تو بیجه کو اوج تشتین ام بنیتا خودکن و بیتر ایمتی ده. البته هر کس ما خودی زانینا عربی و تلفظات تیجره. البته کو نوعیه دسته که وکی قبول نکرنا نمیزن ما آن عبادتین میندن ز عالیه فدی به تو جالینا به کد میساز. مرو لسه فدی دافو کندن اف ات نراسته. وکی دن قرآن کرم پتوکه که کجده دیفاندن. آنجا بود تو ندبی که اسکردته خودیز و رادی بی. خودی شوشی رازی به
خوچه می مخترم لسر مجارمده هفبینه که می از کاکیادین جی هیا هکه هون مناسب بینن ورن ام به ویدیو جی تماشا بکن. بنی 400 سالم همو صحابه تاوی تواهی قرآن کرم بون. او قرآن ریوان کری بو کو هرتن ذکر خودی بکن. لگوری وکرنا ذکر کو خودی لسر مجی فرس کریه لمروان ده چی دگو هرینه؟ هر پشتی دگو هرینه. دکی کو بی ذکر خودی بجی لگوری من وکی داره که پوچه کنه شیناهی آوی و نجی بدوی آوی هیا. هر تشتی دگو هرینه جاره که هون جعالی مانوی به هر بقوت بن. ما ذکر کرنا ناوی خودی مبختوار که دیگه چواناکه یعنی ام بحثا اودا هری مزن دکن کو هر تشتی دیده. یا کار فیده یا هری پاکش بیده یا کو شفقت و مرحمت آوی جیا دایی که یا جبو زارو کی خوا قات بقات زیده تره. پر باشه بختوار دکه. هنک ذکر ناکن و هر وها. جخوا جناب هر نصیبه اوده کو بخوازه دکه. تفهم کر؟ اوده کو نخوازه را تنزل ناکه. هکت تو خودی نخوازی خودی جی تنخوازه. هکت تو بخودی بخایدی خودی جی بته دخایده. دبی جایت و فهم کر. یعنی خودی چوا دخایده. پشتا خود ده بتر علاقه دار نابه. تبر اوشاته و دشیطان را تنی دهیله. هری گاوا هون ناوی خودی ذکر دکن هون خود چوا هستن. هستیم پر خوشن براستی هستیم به همپانه. تاول پشتی کو بمانی وان نود و نه نوان درمی و ذکر دکی امکارن هر یکی بخن ناو دمکی جیانی. یعنی روی من آرام دبه حضور دبینه بختوار دبم از وی بختواری هیستکم الهی من اشکامنه. گاوا ناویوی تی ببیرانین گاوا از تیلم بیراخه از رهب دبم تعریف کرناوی نممکنه یعنی. خوچه می محترم میوان کیمه لسر ذکر گوت جناب حق نصیبه اوده کو مخوازد دکه جی اوده کو نخوازه را تنزل ناکه. هکه تو خودی نخوازی خودی جی تا نخوازه گوت گلو حتا ام خودی ذکر نکن خودی جی مذکر ناکه. براستی ev yek ji bo gehiştina rûpa Xwedê di dinyaya roh de maniyekî îfade dike. Bi taybetî di Sûreya Ankebût ayeta pêncan de. Kî bixwaze bigîje Xwedê xwedêgerentî dike ku ta kes wêrûhê wî bigîne xwe lê ji aliyê din be henîfa Resulullah ya Nebî mijarî de. Kê lêka Allahê bixwazê Xwedê jê dixwaze rûhê wî bigîne xwe. Lê gêmiyeka Xwedê yanî gihîştena rû û Xwedê piştjana dinyayî de nexwaze. Xwedê jî naxwaze ku rûhê wî bigîne xwe. Lûma te bakara sed û pêncî û duan da peskûrînê ez ku min zikir bikin da ez jî we zikir bikim. Şekil bigin nebin ji wanên ku kufr dike. Tişta Xwedê teala ji bo hemû mirovan dixwaze lêkirkirina wana Xwedê ye. Nîşa hezkirina Xwedê bi dîlkirina Xwedê ye. Nîşana nehezkirina Xwedê jî nehezkirina zikrê Xwedê ye. Ev arman spî guman di Qur'ana Kerîm de çêtirtinê. Xwedê teala ayetên xwe biyan dike ta ku hîn bîtir bextewar bidin, hîn bîtir bextewar bidin. Lava em di rêzekê de li van binerin dilê pêşî mirov bixwaze bigîje Xwedê. Kê mahebetî gihîştina Xwedê bike, Xwedê jî menebetî gihandina wê cem xwe dike. Kê gihîştina Xwedê kerîş bibîne, hûlê jî gihandina rohê wî ya cemxwe kerî dibîne. Ez hedê dikişînim bin yekî, Xwedê ji we razî be. خودی جوار جی رازی به خوچه می محترم پشت که به ویدیو یا تماشاوانه که می نو هیا. گرهن مناسب ببینن ام به هفره تماشا دکن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوجایم. از و جدل پرو پر حزدکم به ایزن خودی. هک دستور هبه پر سکمن هبو. از دخوازم پیشکش بکم به ایزن خودی. ما صدمه که بیداد این دین دجی جبر نزانین روح قرآنه. ما هم کارنی ایزا بکن. از جواب پرو پر حزدکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوچه می محترم هک ام پشت ساعت تماشاوانه می دوباره بکن. ما صدمه که بیداد این دین دجی جبر نزانین روح قرآنه. Rastî jî selema hebûna bîdadên di dîn de nezanîna rûhê kur ona perimin. Ji ber ku di bakara heftê û heştan de dibêje ew qûmî ne ketebî nizanin. Kenê zenên mirovan zanin. Îja li ayîkî kabîbûn û li wêyî pirtûkî li Qur'ana Kerîm heye. De aliyê din jî tabîbûna li zenên mirovan heye. Yên ku pirtû û Xwedî nizanin tabî zanên xwe ne. De heft ayetan de Xalê Teala behsa tabîbûna li zenê dike. De heft ayetan de jî bersayên tabiyê wehiyê dibin dike. Wî demê nîsov te ku demaniya te sê hatiye îfade kirin.
Lê gava em ruhê Kur'ana Kerîm lê kolîn dikin, em hev konax defayê dibînin. Konaha yekî Atapûyê Rûm 31, konaha duan Atapûyê Maîde 35, konaha sêyan Atapûyê ka 31, konaha çaran Atapûyê hek 37, konaha pêncan Atapûyê Ereb 201, konaha şeşan Atapûyê Maîde 100, konaha hetan Atapûyê Tekwaya bî yekîn alî İmran 102 em dibînin ku heke em tenê li ser maneya lasî bimeşin tekwa tirse. Lê yên ku rûyê wê mizanibin wê nikaribin wan hev konaxên pexwê zanibin. Hûn nezabidin ku Kur'anê sêm bitin. Elemina Kur'ana terim ne karê girehete. Dev ji Kur'ana Kerîm berdin mezinên we çi nivîsandibin wan bilimin û bûtine ewqas ji bo wetbersê ku mirov ji Kur'ana Kerîm dûrxistin mirov nikarin gelek derê Kur'ana Kerîm pêm bikin. Ji ber ku lasekî Kur'ana Kerîm heye lê hev rolên wê hene. Eger kes ruhî Kur'ana Kerîm nizamibe wî hetim li kolî lasê wî bimeşe. Havûkî bimeşina li kolî maneya ferhengek giştina tu derî nemikune. Yadgerên ruhî Kur'ana Kerîm e. Xwendê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê me yê muhterem. Xocê me yê muhterem, em hatin dawiya bernameyekî din. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku we dane, em pir spasiya we dikin. û em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. En bêdawî hamd û şikest ji Xwediyê re dikin, en carekê te hatin dawiya bernameyekî. Carê de din em gêştin de tewariya îsafkirina Remezanê bi awayî herî xweş. Bi daxwaza ku em di bernameyekê din de dîsa bi hev re bin. Bi hemeta berzla selevat û hemû xweşitbûna Xwedê di ser me hemûyan be. Em ji we ji dil pir û pir hez dikin. الفاتحة مع الصلوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya me ya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcebar Boran ve dîsa bigîşîjin hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî dil bixwazin bigêjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.